Cîhanî pîroz bikin. Roj, esman, lîstok. Du şano me erid kirin. Du şano yek bi navê Hîlala Zêrîn yek bi navê Tevçan. Şano hinek li ser karê ku hatî kirin, berxwedanê ku hatî kirin hate meşandin. Her şano bi awayekî baş dihate derbaskirin. Di hundir di vê vê rojê de piştî ku şano hate qedandin, şanogerê kevin û ê nû ku berê zor û zehmetî kişandî û wexta rejîmê de jî tedî kar dikirin, bi dizî kar dikirin. Li gor wê jî me ewna jî hatin xilatkirin, him ê kevin û him ê nû hatine xilatkirin. الأموال وحدها وأصبحت لم أستطيع التحمل بعد سأذهب لبحث عنها. Îro roja cîhanî a şanogerî me tê mesrehek de xist bi navê bin pêkirin. Teba me tê de bêle kir di çi astengî di wê demê kevin de hate çêkirin ji ber ku ehdasê vê mesrehê ew vê şano di 1941 a di herba alemî ya a di diya de me tê de bêle kir çi zor û zehmetî ku heta miriya ji saxa kaş kir me bi vî hawî hat darxistin. Hemû ji min re hêviyek da. Dibînim êdî roj xuya dike. Cihê ku te çav li dayikê vekiriye. Navê şanoya min Hêvî Yek da bû. Em bêjin derhênertî mamoste Dilbirîn kir û zaten lîstikvan jî ez bûm. Nivîskarê xwe jî Şehîd Hêvî ye. Ew jî em bêjin şanogereke mezin e. Hevalê me Yekta ye. Şanoya me li ser jiyan û mirinê bû. Bi taybet em bêjin tiştê ku Şehîd Yekta dixwast di em bêjin di rola şano de çawa em bêjin pêşketina serkeftina çawa hîro jin rabê bi em bêjin bi beşê xwe şano li hemû tevê cîhanê belav bibe. Ji bo wî ino me xwest em jî vê rojê diyarî wî bikin şahiyê ku şano em pîroz dikin bi taybet ji bo kedê ku wî di beşê şano de diye. Wî pir hêviyên mezin di me de dî şanoger îro em bi navê Kobanî mesel em wek gelê Kurd di nav Kobanî de em navê Kobanî bilind dikin biriya lîstikvanê xwe biriya serkeftinên xwe biriya şanoyên karê ku em dikin.